Hêvîdar dema te xweş be. Riyên ku wê werin serrastkirin yan jî tê serrastkirin kîjan in, riyên sereke in, gelo xebatên şaredariyê dibe cihê bersiva gazinên xelkê piştî êdî ku rexne û gazin kirin êdî ev riyên ku sereke wê bêne ziftkirin kerem bike weşan li bateyî. Belê a rast dema we jî xweş be. Ji xwe dema werza havînê tê êdî şaredarî dikeve nav tevgerekî pir mezin û tevgerekî xort yê sererastkirina riyan her wiha yê em bêjin paqijkirina derdora bajar ku rojane tê kirin em dikarin bêjin projeyên nû yê ku ji aliyê komînan de hatiye rakirin êdîna Dibe dema pêkanîna wê di werza havînê de li kêleka wê em ji bîr nekin saziyekî din heye ku ne tenê şaredarî ziftan çêdike, rêkan, her wiha em dikarin bêjin saziya xizmetguzeriyê ya teknîkî jî ew jî saziyeke ku em dikarin bêjin riyên hane xerab yên gundan taybet ev sazî jî yê bajar piranî kontrol nake û destê şaredariya Kobanê de ne lê saziya Guzerî ya em bêjin teknîkî piranî girîngiyê didê rêkên gundan yên dûr yê ku bi salan di demê rejîmê de heta niha nehatine çêkirin wan riyan çêdike. Ji bona îsal 2025 em dikarin bêjin rêkên gelek gundan hatine çêkirine ev du roj ne dest pê kirine lê proje li pêşiya wan gelek in. Dikarin bêjin gundê Zerê yê girêdayî Bajarê Girê Spî yê dagirkirî ku nêzî wir e, beriya du rojan jî ew yeka me bi xwe şopand jî wekî ekîba Ronahî TV ya Kobanê. Rastî jî pir rêkekî xerab û rêkekî stratejîk e jî gelek gund tê re darin û tên û derbas dibin. Her wiha gundên yên rojhilatî bajarê Kobanê jî dîsa girêdayî saziya xizmetguzerî ye. Ji bona vê jî agahiyên berfereh em binêrin ka çiqas rêk hatine çêkirin û wê çi bê çêkirin jî ji bo sala 2025 em niha vê yekê ji Rêveberiya Saziya Xizmetguzerî ya Teknîkî bipirsin. Ehmed Îbrahîm, Mamoste destpêkê tu bi xêr hatî. Kerem ke. Merheba ji we re. Hûn jî bi xêr hatin. Ehmed Îbrahîm e, Muşrefê Turuqat a Daîret Xedemat El-Fenî Herêma a Muqatayê Furatê. Wê ser seran û ser çavan. Mamoste Ehmed em dixwazin bipirsin hî sal 40 pêşiya we ye gorî ku em dizanin we du roj ne dest pê kiriye. Gelo we kur û kur dest pê kirê tu ji me re navê gundan bêjî kesê hane şikayet kirine ji komînê re çi rê ne wê çi rê hî sal di domnî projeyê we de ne? Destpêkê tedî bi rojê riyan bi riya berediya rutbê tê cem em bê Daîret Xedemat El-Fenî ye em jî tenfîz dikin. Bi rojê hane em niha em dest pê kirî bi roja me yê belediya Cirne sala çinî 6 kîlometre rê xwe hebû me jê 2 kîlometre çêkir 4 kîloxre jî man ji bo mecal nema wext nema qeram çêbû bû du roj em dest pê dikine niha em li wir dişixulne. Piştî belediya Cirin em kê derbasî belediya me Remalê ew jî niryaka xwe yê du kîlo û 800 mîtro ye sala çi Remal e belediya Remalê ye ew sala çinî ma mecal nema em bikin em kê dest wir bikine û roja xwe yê 25 jî riyaka xwe jî dorê 1800 mîtro heye ew jî teqşîr e qeşarê têya dişixulê ye em hazir dikine ji bo ziftê. Piştî va Remalê kê derbasê belediyê me Qadirî bibin. Qadirî jî ew jî riyaka xwe dorê di rê ne. Yek Qadirî Seygol Xerbî ye ew qeşare bû pak hazir bû û riyaka xwe ji Qadirî darê beş Tirkî halî hema menîzkê rî Cirnî dibe. Ew jî me qat e rê xwe xerab bûne dorê du kîlometr zêdetir du kîlometr em na radikine beldozerê em bingehî wê yekê hazir bikine ji bo ziftê. Piştî Qadirî em xelas kirin em kê derbasê beledî Taşlûgê bin ew jî riyaka xwe yê dirêjiya xwe 6 kîlometre rê ji em ji Tilik Hewlaqî darê ew riya jî tebît pê gerek e hinek mewad pê gerek e em na hazir dikine aliyetê me wir dişixulne piştî wê em kê zift bikine. Piştî va belediyatana belediyê me Çelebî jî hê ew jî bi rojaka xwe hê di rê xane riya Hewrik jî hê û riyaka xwe jî Ser sal û xanik dorê kîlometre kîlo çeke maye ew jî hazirî jê gerek e em kê çêkine. Yanî niha her belediyak buroca xwe hê. Tu bibê bi sere bi sere em darin derbasa wa belediyat bin û çi gerek e em çêdikin pêşî ziftê. Belediya Bilik jî hê ew jî riyaka xwe hê ji Rodko darê gundê Saqê û parçakî xwe jî. Dîsa dewamê wê rê ye ji talê darê Dafiye û Ernê. Ew jî projeyeke xwe li wir heye û belediya me Sirrînê riyake xwe li gundê Bêr Ebêdat heye û dimnî bajêr nahî de dimnî bajarê Sirrînê de yek rê xwe hene ew jî mane em kê çêkine. Belediyê me li halê xerbî belediyê Pênder riyake xwe heye riya Qorê ew jî hazirtî jê re gerek e û em kê zift bikine. Belediya me Qenê di rêxane riyak çeqel wêrane û riyak jî girdatin. Ew jî hazir bûn gerek e piştî zibtê em ê vê jî gî temam bikin hazir bikin. Û belediya me Eyn Îsê jî ew jî 4 kîlometre xwe yê dimnî Eyn Îsê de dimnî meşrûyê xwe yê hîsal de û belediya me Hîşê riya Hîşê Tele Semen riyak dirêj e bes tê de meqata pîs bûne. Em kê wan meqatan dîsa rakine buldozerê. Teswiyakê pê neke me wê têkine û hazir bîn ziftê bikine. Û belediya me Kobanî jî ew jî biroca xwe heye Kobanî nedaye dimnî bajêr de hem teqşîr çê heye hem jî tebîd û zift çê heye. Gelek spas ji bona we, gelek proje ji bona we hene. Ez dixwazim vê yekê bipirsim. Proje te gotin ji da ji sala 2024 an jî mane. Sedemê wê tu ji me re zelal bikî, mîzanî bû yan jî êrîş bûn yan jî çi bû? Rêk we çê nekirin hî sal win ser temam dikine. Ê 2024 di beledî me man tedî mecal nemabû mîzaniyat ew exirî bûn heta hazir bûn demeke zifteyê meselen mehê çaran dest pê dikî heta mehê panzdeh yanzan yekî danzan hesebî ku cêb te rew dikê. Di vê fetrê de qeram ew çêbû yanî zift digihîşte wir mecalê xwe dûr bû ne baş bû me sekin kete zivistanê me sekinand û texîrê xwe jî me got me destpêkê mûsimê tedî me yê çaran dest pê dibe ê ser de mecbela me tedî li halî cisrê Qereqozê û ser tiştîn tedî dawî û êriş çêbû. Mecbela me ziyan pir gihîştêkê û heta hevalan mecal çêbû, çêkirin, serrast kirin wextek gerek bû. A ji bo werga jî em exirî ne yê 24 me tenfîz nekir. Yanî bi ewa me de bû ino em destpêkê me yê çaran em va her projeyê xwe bi ser xînin. Gelek spas. Dixwazim tiştekî din bipirsim. Kesê hane ku dixwazin rêkê gundê wan çêbibin. Bi çi rengî xwe bi we gîrin yan jî projeyê xwe ji we re rakin? Bi riya kê? Niha proje de proje gor ew ê sîstemê ne komînat komînat û beledî vev dire civîn çêdibin ji bo çi kar biye yanî mesela şeş mehan de çi kar biye û projeyê xwe sale nû re salê pêş re rakin. Fe di vir de beledî û komînat hev de top dibin gor nêrînê komînatan ê ziftê ê hecer mukeser ê ebaratan çi gerek e komîn û beledî bi hev de re bernamecekî datînin. Werga jî radikin. Gelek spas ji bona we û her bijî ji we re û keda we sax bê. Sax bî Xwedê ji we re sib. Belê Aras, gelek herêm hatine gotin, gelek gund. Ev sazî bi giştî em dikarin bêjin herêma Firatê bi tevahî ye. Hîşa girêdayî belediya Eyn Îsayê her wiha gundewarên em bêjin yê Rojhilatî bajarê Kobanê jî belediya Qinehê ya Şêxlerhê îsal wê xebatekî pir baş yê gundan bê kirin. Sedemên êrîşan ev projê hane ku sala 2025 an de kesê ku dibê rêkê me gerek bihatana çêkirin sekînî ne. Ew sedem yek jê êrîş bû yê dîtir kete werza Zivistanê ji ber wê îsal wê dewamkirin li ser bê kirin. Her wiha jî Saziya Xizmetguzerî û Şaredariya Kobanê, şaredariyên navçan îsal hewl didin hîn zêdetir bêhtir xwe bigihînin tevahiya gundan û bajaran wê li bajar jî xebatekî mezin bê çêkirin û kesê hane ku dixwazin projeyê xwe yan jî gazincê xwe rakin ji bona rîkî gundê wî ku xerab in dikarin bi riya komînan vê yekê çareser bikin. Belê. Belê Hêvîdar Heranî nûçegihana me gelekî spas ji bo te û mêvanê te ku we ev agahî derbarê ziftkirina riyan bi me re parve kirin. Em jî hêvî dikin ku xebatên şaredariyê bibin bersiv ji bona kê gazin û rexneyên xelkê me Kobanê. Gelekî spas.